وکی ما گوت سبت سالوگرا چاردان آ شورشا 19 تیرمه هیه شورشا روژ آوا لی جبو پیشوازی کرناوی نها آمادکاری جبو شاهیان تیه کرن لو راسه هنرمندن کرد این نافدار و گاوه میوان روژاوای کردستانه نه او جی هوزان جومرت دنیز دمان و بربانگ هلاتن ایرو گهاشتن روژاوای کردستان داکو سبه به دنگ خود بجداری پیروزباهین سالوگرا شورشه ببن پیروزباهی yani dibece arifan ra tarif ne lazım le milleti me em bebecin rojava hakikaten çen ciyanda pirozbahi heye çen bacaranda heye yani heft sali hafte sali hatta rahma daika xoda bile zaroke ki hatin ediyor yani em bebecin jiyane o peşe roje dipin yani herkes ve roje em bebecin bu pirozbahi minakı jive deri o pirozbahi em cevabıkım bebecim yani tamami müruvahî ra peşkeş bikin o hakikaten dünya jî bi pirkev koşbiye internasyonel semehene bi sedan hezaran zani dünya xwe digere müruvahî xwe digere lê feqet bi vê şoreşa roj ava teybetî çil pênce saliya ki bengehî wî çêkirin jî hebû dîsan çar dorê Kurdistanê da ji bo wî jî milletê me gelê me em dil û ruhê xwe yek bikin em sedayê xwe kilamê xwe stranên xwe gotinên xwe em parva bikin temamî cîhanê ra em li qada parka azadî de 19 tirmehê gelê xwe pîroz bikin û ez ve xwendiye hemû gelê xwe dikim em li virin em stranên xwe ji bo gelê xwe bêjin rastî em ji welatê Ewropa hatin wek çend heval çuqa zor û zehmetî hebe ji bo me hêsatê ji ber ku li vir qedera sed salekî hat guhertin Rojava beramberî hemû zehmetiya jî divê ku mirov were vê axê bibîne û pêra jiyan bike va zehmetiyana tabî ki her xebat û rêgez û şiyarbûn xizmet lazim e têgihiştin lazim e şoreş lazim e şoreşeke îro di qada cîhanê de hat naskirin ji ber wê jî divê ku em serî da hunermend kare bi vê şoreşê vê tevgerê piştgiriyê bide bi aliyê xwe çand û hunerî ev pêwira me ya huneriyê ji bo ku gel li ku divê ku hunermend nav gelê xwe dabe gel jî pêwîstiya wî divê nasnamê de heyî